Mamosta hindek kesêt hey bi xirabî behsê kenalê amojgarî dike. Nesîheta te bi wana çi ye? Nesîheta min bi van kesê tenê ev e ku teqwa Rebbil Alemînî bike. Û ez bijme van kesê tenê ji bîr neke. Ev axivina hinê def Rebbil Alemînî hesêb e. Demê ku tu bêjî kenalê amojgarî yê xirab e, Zane, roja qiyametê tu bi vê axiftina henê berpirsî wellahî. Ji ber ku ya diyar e kenalê amojgarî ew kenala ev ê ku xelkê Kurdistanê fêrî tewhîdê kirî. Ev kenalê henê bû bûye sebebê hindê ku berê genca kevîte îslama paqij. Ev kenalê henê bû ku bi sebebê wê çendîn kêşe û meşakîlê di xelkê hel bûy wellahî. Ev rûke de hindek kes têno dibêjin kenalekî xirab e. Ev axiftina henê li dev kesekî meqbûl nîne û xelkêk zanîtin ev axiftina henê ya xelet e. Belku nesîhet û bîrînana min bo her xelkêkî û her kesekî di Kurdistanê de eva henê ye ku qenatê amojgarî di mala wan de hebîtin. Ku qenatê amojgarî rojane ser şaşê televîzyonê di wan a bîtin. Da ku bîte sebebê hîdayetê bo mala wan û bo eyalê wan û da ku bi vê Kenalê henê fêrî tewhîdê bin. Çinî ku hindek kes bêjin qenatekî xirab e, em dê bêjîn, Qul hatû burhanekum în kuntum sadiqîn. Hîn bêjine me belgê hewe û delîlê hewe çi ku qenatekî xirab e? Erê qenatek e, neûzûbîllah filmêt xirab têne ser, yan jî musîqe tête ser, yan jî tiştekî heram lê dide? Nexêr ne wellahî. Qur'ana pîroz û sinetêt Pêxemberî sallallahu aleyh wesellem. Ev henê sûdê qenatê amûzgarê. Guhê xwe nedene van kesê tenê, belko kesên nezan û cahil in. Û wextê hewe gelek ji hindê giringtir e ku hîn guhdariya van kesê tenê bike. Ez bêjim, xwe bi xwendina Qur'ana pîroz ve mijî bike, xwe fêrê teleba ilmî bike, xwe fêrê ilmê paqijê îslamê bike û xwe ji van kesê tenê dîr bike da ku îstirahetê bike. Belko kenalekî paqij e û ez wesîtî dikim ku her kesek ev vê kenalê henê bi kar bînît û di mala xwe de danîte ser da ku bîte ronahî bo mala wî.